بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bîner û bawermendên hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xweda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama ol û jiyan dikin. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me di derhema temin mezina de ye. Ji bo xatirê em nas bikin bê ola Îslamê çiqa guhdan daye kesin bi emir an temin mezin di riya Qur'ana pîroz de her wiha di riya quwêtiyê pêxember de silavin Xuda lê. Me gelek pirsin rengînî giranbuha me amade kirine di derhema vê mijara me yî pîroz de. Ji xwe bersivê me wê Seydayê Hecî Elî Resûl wê bersiv bide. Mêvanê xeleka me ye. Em jê dibêjin tu bi xêr hatî xeleka me, xeleka ol û jiyan. Sax bin. Xwedê ji we razî be. Rehma Xwedê li dê û bavê we be. Xwedê Teala înşallah qedrê we mezin bike. Û qedrê înşallah însanê mezin qedrê wî li ser me heye û heqê wî li ser me heye û ciyaneke em dibê em qedrê wan zanibin û em îhtîrama wan zanibin û saeta we xweş be kerem ke. Seydayê Hecî Elî Resûl Serokê Encûmena Olî ya Serêkaniyê. Ji xwe me bi xêr hatin da te û em gelekî kêfxweş in Got ev cara di duayê dîse tu li me dibê mêvan. Mijara me di derhema kesin bi emir de. Hege mirov deyn û bala xwe bidê Qur'ana pîroz an quwetiyê pêxember silavin Xuda lê tê meyzînê gelek quwetî li me kirine got em li kesê temendirêj xwedî derkevin. û rêzgirtinê ji war bigirin û ji gotina wa jî dernekevin û em qedrê wa jî bigirin û em gelekî hewl bidin ku bi awakî em li wa miqatibin em bigihêjin asta ku Xwedê Teala ji mirov razî be. Ola Îslamê bi çi awayî qedir daye kesin bi emir di civakê de? Bêgoman. Wê ti nîşanin Xwedayî an edile ji pertûka pîroz ji Qur'ana Kerîm an ji quwêtiyê pêxember silavin Xweda lê hebin. Kerem bik Seyda. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Afdal salati ve etemut teslim ala seyyidil enbiyai vel murselin. Seyyidena Muhammedun aleyhissalatu vesselam ve ala alihi ve ashabihi't-tayyibin't-tahirine ila yevmiddin. Elhamdülillahillezî a'azzena bil-İslam ve ekremena bil-îman ve en'ame aleyna bi innehu cealena min ummeti seyyidil-enam Seyyidena Muhammedun aleyhissalatu vesselam. Allahümme ehricna min zulumatil vehm ve ekrimna bi nuril fehm ve sehhil ehlaqena bil-hilm. Allahümme allimna bima yenfe'una ve enfe'na bima allemtena ve zidna ilmen. Amîn. Di destpêkê de Seydayê me em dixwazin em nas bikin yê Pêxember aleyhisselatu vesselam çi hiqûqê li vê heyatê ji me re xwanê kiriyê, hiqûqê dîn û dinyayê tevdî. Ji me re xwanê kiriyê Pêxember aleyhisselatu vesselam gelek hiqûq xwanê kirine. Heqek jê heqê zarokê biçûk e. Heqê duda heqê zilamê mezin e xwedî emr. Heqê sisiya heqê ulemayê me ye. Hiqûq dînê me yê Îslamê û pêxemberê me heq dayê zilamê mezin û bi emr. Seydayê me ji xwe wextê em dibê kesê bi emir çi jin be çi zilam. Çi zilam be. Çi jin be çi zilam be em ser. Ew kesê temen mezin. Temen mezin. Wek me got Pêxember aleyhi selatu weselam hiqûq giş ji me re xwanê kirine û Qur'ana Kerîm û pîroz ji me re giş xwanê kiriye. Pêxember aleyhi selatu weselam berî 1450 salî hiqûqê ji me re gotiye û ji me re xwanê kiriye. Xuta ku hiqûq ji însanê mezin û temen mezin re danî hîna cemiyetê hiqûq el însan tune bûn wê çaxê. Rast. Xuta ku ji me re xwanê kiriye Heqê van zaroka di heyatê de dê çilo rîayeta wan bike, ew wê çaxê cemîyetê rîayeta tifûlê tune bûn hîna. Rast. Heqê ulema a ji mer xwanê kiriyê bê uleme ulemaê me bê çi ji mer dişekilînin û ulema çi dewra wan e di vê heyatê de û heqê wan çi ye. Ew wê çaxa ku Pêxember aleyhi selatu weselam ji mer xwanê kir hîna ev Hiqûq el-însan û ev mu'temeratê hiqûq el-însan û ev rîayet el-tifl û ev dar el-musinîn wan giş tune bû. Pêxember aleyhi selatu weselam ji me re giş xwanê kiriye. Hedîsek Pêxember aleyhi selatu weselam dibêje gotinê wê gelkî hindik in welakin mana wê gelkî ezîm e, gelkî mezin e. Yanî dibê kebîrun fî me'nah we mexzah we mermah. Gelkî ezîm e. Pêxember aleyhi selatu weselam xuta ki dibêje Leyse minne men la yerham segîrana ve la yuweqqir kebîrana ve la ye'lem qedre ulemaîna. Pêxember aleyhi selatu weselam xuta ki vê hedîsê dibêje, hedîs gelkî kin e bes mexza wê wek me got gelkî ezîm e. Xaseten li ser Ê semenê wan mezin, ê emir mezin, li ser wan gilkî sekinî Pêxember aleyhi selatu weselam. Dibêje leyse minne men la yerhem segîrena we la yuweqqir kebîrena we la ye'lem qedre ulemaîna. Mana wê gelkî mezin e. Çi mana la yerhem segîrena? Lî'nu însanê gi çê dibe biçûkanî aqilî wî daîf e, tune. Quweta wî tune, nikare dîfaa nefsa xwe bike. Ji bo çi Pêxember aleyhi selatu weselam li ser direkizîne û xaseten zarokê biçûk û xaseten yetam li ser wan gilkî direkizîne lî'nu zulm li wan dibe cesediyen û eqliyen Li mada wan, li cesedê wan dibe. Ema însanê mezin ew şebihandiye bi însanê biçûk. Însanê ge emrê wî mezin dibe, quweta wî namîne, nezera wî derê, aqilê wî gelkî namîne. Hişê wî kêm dibe. Hişê wî kêm dibe. Pêxember aleyhi selatu weselam Yanî wî dişibihîne wek însanekî zarokê nuh çêdibe. Quweta wî tune dîfaa xwe bike. Aqilî wî kêm dibe, hişê wî derê nema kare pê umûrê xwe bimeşîne. Ji ber wilo Pêxember aleyhi selatu weselam dibêje, Men la yuweqqir kebîrena. Çi mana yuweqqir? Yanî îhtîrama kebîr. Celaletekê bide, îhtîramekê bide, teqdîrekê bide însanê mezin. Ê gi teqdîrê nede însanê me yê mezin, dibê ew ne ji me yê. Pêxember aleyhi selatu weselam ulema li vê de sekinîne dibêje, dibê leyse minna, dibê ey ne ji ummeta Pêxember aleyhi selatu weselam xerece ani'ş-şerî'a we ani'l-mille. Ulemanî di dibêjin dibê na dibê eveya însanê gi la yuweqqir el kebîr dibê ew însanaya ne ser sunneta pêxember aleyhi selatu weselamê ne ser terîqa wî yê ne ser şerîeta wî yê. Fe di vê derkê de her du cî jî tên bikaranîn. Însanê qedrê mezina nizanibe û îhtîrama wan negirê yanî fi'len ne ji ne ser sunneta pêxember aleyhi selatu weselam e. Ne ser şerîetê yê, lîno ew însanê mezin ge emrê xwe derbas kir, di tecariba de emrê xwe derbas kir, di çi meşakilê li dinyê hene, di meşakila derbas bû, ew emraya ne valatî tê derbaskirin, mexzûnek li cem wî însanî çêdibe, Ew malûmatê wî ji xuta gi dibi xort û xuta gi bîr dibe û xuta kamil dibe. Malûmatê wî gişt kevênê heta ew însanê îxtiyar dibê. Ew însana ya dibê cewherak. Dibê çi malûmat, xêr û û xweşî û û tehdeyî giştî dibîne. Tecribatê heyatê pêr tên derbas kirin, ji ber wilo Pêxember aleyhi selatu weselam dibê rehmê li wan bikin, ev tecarib giş di ser wan re derbas bûne. Ev umûrana dibê em berçav bikin, îhtîrama însanê mezin em dilê wî neşikînin, em îhtîrama wî bigirin, em lê miqate bin. Dibê Ebû Hureyra radiyallahu anhu dibê Ra'a raculeyn, du zilam dîtinê bi hevdu re dimeşin, dibê ba wan kiriyê gotiyê ev kî yê ev ê bi te re, dibê gotiyê bavê min e. Ji xwe li medresa Pêxember aleyhi selatu weselam Ebû Hureyra ji medresa xerîcê medresa Pêxember aleyhi selatu weselam e. Dibê Ebû Hureyra jêr gotiyê çi? Ebû Hureyra jêr gotiyê dibê tu bi navê wî ba nekî. Çi mana bi navê wî ba nekî? Yanî tu îhtîrama wî bigire. Navê wî çi bi nabe tu bi navê bavê xwe ba keyê. Ke bi te navê bavê xwe ba kirê te îhtîram jêr nehişt. Te qedrê wî kêm kir. Te kir wek hevalkî xwe te ew nehişt ew bavê gê dişeire no ev insana ya Ê wî yê zarokê wî yê îhtîram, qedir xwe nabînê bav ku tu bi navê wî bakê. A di da Ebû Hureyra jêr dibê çi? Dibê tu carî li pêşiya bavê xwe nemeş. Çi mana li pêşiya bavê xwe nemeş? Ki li pêşiya bavê xwe meşiya qedrê bavê xwe kêm kir, îhtîrama bavê xwe kêm kir. Eveya Tullabê medresa Pêxember aleyhi selatu we selam in gotinê wan giş hukmen e. A sisiya dibêje çi? Dibê ku tu çû meclisekê berî bavê xwe rûnenê. Di nav meclisê de binere ku tu berî bavê xwe rûnişt, mana tu te bavê xwe ihmal kiriye. Te bavê xwe daniyê kêlekekê ser refekî, tu nema qedrî wî digirê û wek Pêxember ji me dixwaze, wek Xwedê Teala ji me dixwaze. Rast e. Lê wilo pirsek balkêş di mêjiyê mirov de diçê û tê. Gelo çima ola Îslamê quwetî li me kiriye ku em li kesê temin mezin xwedî derkevin û em li wan miqate bin? Gelo çi bandora vê yekê heye dema ku em li kesê temenmezin xwedî derkevin û li wan miqate bin di civakê de? Kerem bik Seyda. Seydayê me xaseten di civakê de dibê em daîmen îhtîrama ê mezin bigirin û dînê me yê Îslamê gilkî li ser re kizandiyê û şedidandiyê û ayetê me yê Quranê Xwedê Teala ji me re dibêje Celle Celaluh, û xaseten însanê gi bavê wî be. Ev mezin îhtîram ji mezina gişa re ye û xaseten ê gi nêzîkî wî be sîlete rehm di orta wî de hebe, ew ya bêtir dibe mere lê miqate be û mere alîkariya wî bike û mere îhtîrama wî bigire. Û xaseten însanê gi bavê wî mezin be, ew kalkê wî di malê de bimîne û emrê wî mezin bibe dê çilo îhtîramê jê re bigire. Qur'ana Kerîm dibêje Xuda ji me re dibêje وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا Allah. Îbadet ji Xwedê Teala re ye. Maşallah. Xwedê Teala dibêje îbadet ji min re ye. Ema îhsan çi ye? Îhsan, ew başbûna te, ew îhtîrama te, ew kerameta tu di wî însanî, tu di bavê xwe, tu di ciya xwe di malê de mezin bûyî, Ve qeda rabbuke ella te'budu illa iyyahu ve bilwalideyni îhsana. Îhsan îhtîram e, teqdîr e. Tu zanibe tê bavê xwe li ku deynê, tê çilo muamelê pê re bike, tê çilo umûrê wî bimeşînê, Tu çilo nehêlê dilê wî bişkê. Heta Xwedê Teala dibêjê, Xuda ki dibêjê, Wexfid lehuma cenahe-zulli mine-rrehme. Dişibihînin ulema cenahe-zulli mine-rrehme, dişibihînin wek wî teyrê ki tê ser çêçikê xwe, dibê çi xwendî nehêlê. Ji bona tehda wî neke çêçikê wî muderret li wan nebe pê eziyet negihê wan. Çi xwendî dibê xutak tu hat cem dê û bavê xwe dibê wexfid lehuma cenahe zullî mînerrehme. Çi xwendî karibe xwe nerm bike bi gotina xwe, bi teb'ê xwe, bi teserrefatê xwe nerm bike cem bavê xwe, bi îştexaliya xwe dibê ew wê çaxê Ev îhsana ku tu ji bavê xwe re dikî û tu ji însanê mezin re dikî û însanê mezin ne şert bavê mere bi mere îhtîrama wî û teqdîra wî bigire. Heta însanê ku ehlê zimme bê, ku mezin bê, emrê wî dibê tu teqdîra wî bike. Dibê Umer bin Xettab rediyallahu anhu dibê meşiyayê neriyê yekî feqîr li şari'ê rûniştiyê şehadiyê dike. Yes'elun nas. Dibê Umer bawan kiriye gotiye ev kî ye, ev çi karî dike? Gotiye ya Emîr el Mu'minîn ev ya însanekî emrê wî mezin bûye û zarokê wî heye, sualê ji alemê dike, şehadiyê dike ji bo luqmeta eyşa xwe, ji bo pê bieyîşe. Dibê Umer bin Xettab qewlekî wî meşhûr heye dibê Wellahî hâzâ leyse bi'adil. Wellahî hâzâ leyse bi'adil. Xuta gi karîbû kar bikiraya, xuta gi be daraib jê distendin û anha bûyê yixtiyar bûyê nema kar jê tê û rizqê zarokê wî tune, em rabin vê tiştî pê serî wî bikin û rabe ev însanê mezin vê keramet û vê îhtîramê û wecihê wî sualê ji alemê bike û şehadiyê ji alemê bike, dibê Umer benul Xettab ba mesûlîna kir ku ratibekî şehrî ji vî însanê mezin re deynin welew wî ehlê zimme yê. Ratibkî şehrî jêr deynin kir qerarek li emsar û li buldana gişa wezean ku dibê çi însanê yixtiyar bibe emrê wî mezin bibe dibê ratibek jêr hebe ji bona pê bieyşî ji bona sualê ji alemê neke û şehadiyê ji alemê neke Îhtîramen we kerameten we îclanen ji vî însanê gi semenmezin ev însanê di van tecariba û di vê heyatê re derbas bûye. Ji xwe mamoste bê goman ola îslamê tiştek nemaye û di wî tişte rê nedaye ber me. Û di aliyê temenmezin a de yanî dema ku mirov li wa xwedî derkeve, li wa miqate be, bêguman ola îslamê rê û rêbazek ji mirov re daniye, di riya wê rê û rêbazê de mirov li temenmezin a xwedî derkeve, mirov çi pêwîstiyê wa hebin mirov pêk bîne, mirov nehêlê ku hacetê bi al tiştekî vebibin. Di milê malbatê de, bêguman dema ku em dibê malbat, malbat pêkhatiya wê dê ye, bav e, zarok in. Ha dibe ew zarok keç û kur bin. Ne wile? Û dibe ku xitiyarek jî di nav wa de be kalik e an pîrik e. Yanî wek gotî pîrka wa ye an kalkê wa ye. Di vir de ew rê û rêbazê ku ola îslamê ji mer danîne ku em li temenmezinê xwe xwedî derkevin, em ê çilo kar bin pêk bînin. Seydayê me malbat wek te got zarok in, qîz in, jin e, bav e, kalik e, malbat e. Ew malbatê çêdikin û ev malbat heger li ser şerîeta Pêxember aleyhi selatu weselam û li ser dînê Îslamê û wek Xwedê Teala ji me re xwanê kiriyê û wek Pêxember aleyhi selatu weselam ji me re xwanê kiriyê ge em bitebiqînin û em bimeşin, ew mujtemeyê ge em tê de, ew civaka em tê de, ew dewleta em tê de, ew mentiqa em tê de wê giş salih bibe. Erê rast e dema ku malbat serrast be wê civak serrast be. Wê civak serrast be. Dema ku civak serrast be wê dewlet temam serrast be. Seydayê me yanî dibê îza salahatil usra salahatil mujtema. Wek me got. Ew malbat dibê xwedî îman be, xwedî bawerî be, çi tiştê Xwedê Teala ji me re gotiyê, dê çawa îhtîrama însanê mezin bigire, dê çawa wî biqedirîne, dê çawa wî biqedimîne ji civakê re. Tê çawa bihêlê ew însanê mezin dilê wî neşkê. Ji mer giş xwanê kirî dînê me Îslamê. Pêxember aleyhi selatu we selam ji mer dibê çê? Dibê birru abaekum teberrukum ebnaukum. Ya Allah! Ev hêjayê ku mirov bi ava zêrîn li ser rûpela dîroka dinyayê binivîsîne. Ebeden! Wellahî lezî la îlahe îlla hu. Yanî bi ava zêr tê nivîsandin. Seydayê me, mana wê gelkî mezin e û tefsîra wê yanî merek gelkî li ber bisekine lê ino ji me gişar lazim e û civak giş bi hacetê wê ye. Xuta dibê birru abaekum yanî li bavê xwe miqate bin, li ê mezin miqate bin, ê emrê wan mezin miqate bin, wan biqedirînin, îclala wan, îhtîrama wan, wan bikerimînin, li wan miqate bin. Dibê ji bona min e tarîx Subhanallah Pêxember aleyhi selatu weselam tişkî valatî nehatiye. Es-sadiq el-mesdûq ellezî la yentiqu anil hewa Xuta dibêje Ji bavê xwe re baş bin, wê zarokê we ji we re baş bin. Seydayê me ge em çi îhtîramê ji bavê xwe re bigirin, sibê em ê bibin nefsa bavê xwe wê zarokê me îhtîramê ji me re bigirin. Binere di mujtemeyê de însanê ge zarokê wî ne baş, Zarokê wî aq, zarokê wî bi a wî nakin, zarokê wî wî îhmal kirine, gotina wî naxin serê xwe, lê nemiqatene, teqdîra wî nakin, wed'ekî xas nadêne. Tu zanibi sed sedî de ewî ji bavê xwe re wilo kiriye heta zarokê wî jêr dikin. Kema tûdîn tûdan. Ebeden çi tiştê gi anha Zarokê me ji mer dikin, me ji bavê xwe re kiriye. Bera kes xwe nexapîne, nebê ez ji bavê xwe re baş bûm û zarokên min ji mer ne baş in. Ebeden însanê gi ji bavê xwe re baş bê, teqdîra wî û îhtîrama wî û lê miqate bê û xaseten bav wek me got quweta wî namîne, nezera wî kêm dibe, guhê wî kêm dibe û xaseten ev cîlê me anha cîlekî Yanî illa men rahîme Rabbî. Yanî emrê wî dibe 15 20 sal di civatê de gi bavê wî diştexilê pê nexweş tê. Subhanallah we keinnu ev bavaya dixeyirê we keinnu ne bavê wî yê we keinnu ev ya ne zilamekî mezin ê ev tecrîba heyatê giş ser wî derbas nebûyê. Yanî nema qedrê wî digirê. Xaseten gi heval mevalê wî mewcûd bin Yanî gi bavê wî diştexilê, guhê wî kêm ê, çavê wî kêm ê, qaweta wî kêm ê, nema gelkî wek ê civakê anha yê, yanî we haşa, yanî dibêje heta digihê dibê, yanî dibê gotinê wî gotinê xirifandinê ne, guh nedêne, nizane çi dibêje. Ev rêzgirtina wî yê ji bavê wî re piştî ku ewqa ked şev û roj kir yek, weke mûmekê xwe şewitand da ku wek gotî projakê ji vî kurê xwe re amade bike ku ti pêsî, ti kêmayî kurê wî nemînin, dawiya qinciyê wek gotî dibê wele bavê me lê nehesînin xurifiyê. A, dibê lê nehesînin xurifiyê gotinê wî ne mezbût in. Seydayê me însanê gi emrê wî mezin bû wek me got gi aqilê wî kêm dibe yanî ji Xwedê Teala ye. Xwedê Teala xwe ta dibêje Erzel el-umr we minhum men yeruddu ila erzel el-umr. Dibê minhum. Ev gotina minhum ulema li ber sekinin tefsîra wê dibê hinek ji wan. Yanî ba'dun minhum yeruddun ila erzel el-umr. Ne her kes dike. Ne her kes dike erzel el-umr. Erzel el-umr ji bo çi dibê erzel el-umr? Qaweta wî namîne, nezera wî namîne, guhê wî kêm dibe, nema hişê wî nema digihê. Eweya erzel el-umr e. Di wê çaxê de dibê mere bifikirê ino çilo xutag ez biçûk bûm, ez çêbûm bê qawet û bê aqil û hereka min tune bû û min nikarîbû tiştek ji xwe re bikiraya ilim dê û bavê min. Lazim bê çi ji mir kiriyê ez bi mihebetê pêr bikim. Xutag ez bavê xwe paqiş kim, ez bavê xwe miqate bim, ez îhtîramê jêr bigirim, ez gotina xweş bidêmê. Wek xutag ez biçûk bûm, gi min nizanîbû ez çi dibêjim, gi min çi digot bavê min li min nedigirt. Îhtîrama gotina min digirt, ez daîmen danîm ser riya rast, ser riya xweşiyê, ser riya başiyê, li min miqate bû. Aniha em dinerin zarokekî biçûk nesax dikeve la samehallah dê û bavê wî wê şevê ranakevin. Nesax in. Nesax in. Ew jî nesax in. Ew jê nesaxtir in. Rast. Ev zarok erê cesedê wî dêşê bes ê wan dilê wan dêşê. Kezeba wan dişewite. Kezeba wan dişewite. Ew dibê însan xwe tak bavî li cem wî mezin dibê, dibê îhtîram û teqdîr û lêmiqatebûna bavê xwe biqedirîne wek xwe tak ew zarok bûye çilo ciya wî bavî wî lê miqate bûn. Xwe tak ciya wî ew paqij dikir bi mihebet û bi kêf. Dibê ciya xwe û bavê xwe paqij ki bi mihebet û kêf. Ne berê xwe ji wan biguhere, ne buxzê xwe ji wan bigire, ne bê wela hilma xwe ji wan nayê. Na! Dibê li ber wan bisekine, îhtîram, ji bona ew bav tu carî neşe'ire inu wela tiştkî min di heyatê de nema. Yanî însan çi qendî bavê wî mezin bê û çi qendî ew şixulê karê ew dike, emelê ew dike, lazim şêwirê bavê xwe bike. Ji bona daîmen bav bişe'ire inu mes'ûl e, ev ya zarokê wî ye, daîme bi hacetê wî ye. Meselen, Di malê de mezin bû, bav bê, kalik bê, cîkî xas mere jêr çêke xweşik, xorfa xweşik, mere lêm qate bê xwarin û vexwarina wî, mere îhtîrama wî bigirê, mere heta mere pêr ştexilî bi edeb mere pêr biştexilê. Lê inu xutagi mezin dibê, wek zarok ew ji dilê wî dişikê. Tu gotinekê tu bê ne wek te yî, dilê wî dişikê. Ema tu jêr bêjî wela eveya ev tiştaya wilo yê, tu hedîsekê jêr bêjî, tu ayetekê jêr bêjî, tu wî bielimînî zikrekê, tu wî bielimînî umûrê dînê wî, ew wê çaxê ew însan bîna wî fire dibe. Gelek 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 bav hene anha cem me nesaxiya wan mered nefsî yê taswas qeleq bi wan re çêdibe ji ber zarokê wan. Zarokên wan wan naqedirînin, îhtîrama wan nagirin, bi wan naşêwirin. Yanî heta dibêje dînê me yê îslamê dibêje xwarinê bi wan re bixwe, xwarinê bi wan re vexwe. Ji bona bişi'irê ino tu jê ne munezil ê, tu jê neqetiyayî, tu daîmen tu pê re yî. Tu senedê li cem wî wek ew sened bû li ji te re, xweda tu biçûkanî bû, anha tê jêr bibe sened, tu yî bisenidînê. Heta Xwedê Teala Liyaqdiya lehu emren kane Ebeden. mef'ula. Ji ber wilo Xwedê Teala Xuda me got şedidandî û rekizandî li ser me Xuda dibê rîda Allah fî rîdal walideyn. Yanî tu vê dinyê gişî tu taet û îbadetê bi şev û ro tu bike ku tu ji dê û bavê xwe re ne paqij bi û ne rast bi û li wan ne miqate bi û ne baş bi Xwedê Teala razîbûna Xwedê Teala di razîbûna dê û bavê de yê. Çi qendî qedirê wan mezin e cem e. Welew bav çilo be. Yanî gelek însan hene bavê wan muaqên, aqilê wan ji ewilî dikême, nikare bişixule, nikare karekî bike, nikare emelekî bike, hişê wan nagihêyê. Welew çilo be. Negotiye însanê êgê xwedî aqil tu lê miqate be. Na. Xwedê Teala xuta dibêje rîda Allah fî rîdal walîdeyn yanî razîbûna Xwedê Teala di razîbûna dê û bav de yê. Yanî dibê em gelkî li ber bisekinin ino tiştekî asasî ji heyata me re yê. Heger bavê te û ca te ji te nerazî bê, Xwedê Teala ji te nerazî ye. Û Pêxember aleyhi selatu weselam dibêje du uqûbe hene, dibê li dinyê Xwedê Teala uqûbê dide wan însanê aq bê û însanê zalim. Aqil walîdeyn, Xwedê Teala li vê dinyê uqûbê didê yê. Lê îndo guneh wê gelkî mezin e. Ji dê û bavê xwe re ne baş e. Ew dê û bavê gi ser sehirî û heyata xwe fîda kir. Ew bavê gi dinedihat malê şixul û kar û emel dikir. Heyata xwe dixist tehlûkê ji bona gi tu muhtacî kesî nebê, ji bona gi xwarinekê bide te, ji bona dilê te xweş bike. Piştî vê kedê gişî û piştî vê emelê gişî tu rabe ji dê û bavê xwe re nebaş bê, Xwedê Teala ji bo wilo ser şedidan diyê, Xuda gi rîda razîbûna Xwedê Teala xistiye razîbûna dê û bav. Yanî dê û bav ehem şî li cem el wicûdê ku tu li dê û bavê xwe miqate bê, te ew malbat zarokê te li te dinerin. Bê tu çi ji dê û bavê xwe re dikê, ew ê jî ji te re bikin. Wek mîsalek heye dibêjî yekî bavê wî îxtiyar bû, dibê ji xwe re wek buxçikekê çêkir û bavê xwe xistî û bir cîkî dûr bavê ji. Dibê gihand wê dirkê danî vegeriya buxçik li wir hişt. Dibî bavê wî ba kirî. Lawkê wî. Bav lawkê xwe kir. Got ji bo çi te bi xwişkê kir? Got bi xwişkê bi xwe re biv. Got nema ji min re lazim e. Got na sibê ji te re lazim e. Te çilo ez avêtim vê derkê sibê ji zarokê te re lazim e. Ew ê ji te têxin vê bi xwişkê bîne bavêjin. Seydayê me umûrê dînê me dibê em zanibin, dibê em biaqil bi pêr bimeşin, dibê em îhtîrama mezina bigirin. Welew ji ehlê zimme bin. Welew însanê mezin di şari'ê de meşiya dibê mere li pêşiya wî nemeşê. Welew ne ji dînê me yê. Îhtîramen we îclalen we tekrîmen ji dînê me re. Ji bona em nas bikin, em ji alemê re xwanê bikin, gi dînê me yê îslamê dînekî civakî yê. Dînekî xweş e, dînekî wadih e, dînekî serîh, dînê rastiyê yê. Yanî heke tu dên û bala xwe bidê de wek ku ev çîroka te anî ziman, yanî bi xwezaya mirov dema mirov lê guhdar dibe hestê mirov dilabite mûyê laşê mirov radibin ji ber wek derziya di laşê mirov de radibin. Yanî heke tu dên û bana xwe bidê di dema Hezretê Pêxember de silavin Xuda lê sehabêkî wî hebû. Ulquma. Wê ketiye sekarata de. Ketiye sekarata de. Heval û hogirê Pêxember di van go lefza şehadetê jêr bêjin La îlahe illallah ji bo ser vê yekê biçe dilovaniya Xwedê pêr dernediket. Dibê hatine ji Pêxember re gotine. Gotiye ya Resûlallah hevalê te filan kes lefza şehadetê pêr dernakeve. Pêxember wilo temaşe kiriye gotiye ma dê û bavê wî kî sax e ne? Gotiye wela dayika wî bi emr e. Gotiye herin silavê min lê bikin. Heke karibê bera bê ba min û ji xwe heke nikaribê ez ê biçime balî. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Dibê çûne ji dayika wî re gotine silavê pêxember ji te re ne aleyhî selatu weselam. Û halo gotiye gotiye wela ez ê bêm ba hebîbê Xuda. Dibê hatiye ba pêxember, pêxember lêpirsîn kiriye, gotiye kurê te şer çawa ye? Gotiye ya Resûlê Xwedê ma wê kurê min çawa bê? Mane her pênc ferdê xwe li pey te dikirin. Te dên û bala xwe dayê seydayê min. Got mane her pênc ferdê xwe li pey te dikirin. Wê çilo bê? Got evaya di navbera wî Xwedê de ji ter çawa bû? Ji ter çawa bû? Got wela ya Resûlê Xwedê bê dilya min dikir. Carna dilê min dişkenand. Gotî heydê êzinga hazir bikin û agirkî dadin ez ê wî bişewitînim li dinyayê çêtir e ku roja qiyametê Xwedê Teala wî di agirê canemê de bibirêje. Goya Resûlê Xwedê mîrata kezebê ye. Tê çilo kezeb ê goya diya ulquma. Heger tu lê helal bike nakevê agir de. Ji xwe got lê helal neke wê bikevê agir de. Got ya Resûlê Xweda min lê helal li dinyayê û axiretê. Hatin mizgînî dan Resûlê Xwedê got ser îmanê. Yanî gelek qisetê bi vî awayî di ola Îslamê de hatine ziman wek haşyarkirinkî ji mirov re ye. Ino ya însan ne li xwe tenê biger. Bê dê û bavê te hene, hinin bi emir di civaka te de hene, li wan xwedî derkev, li wan miqate bib sibe wê ê pey te jî li te miqate bin. Ebeden. Wek wî zilamê bi emir dema godara xurma danî, şitla xurma danî, yekî di milê qeşmeriyê de got ma tê bigêt jê bixwêlo, ji xwe dara xurma wek got her kes dizane, Piştî 40 salî nûka xurme lê dikevin. Got ma tê bigêjê tijê bixwêlo ev ê bi emir lê fitilî. Got heyra ji mer çandin û me xwar. Û em ê jî deynin got sibe li pey me bixwin. Yanî ez dixwazim bêjim gerek insan di vir de ne hema li xwe tenê bigere. Lê dê û bavê xwe miqateb, wek ku te anî ziman Seydayim, wê zarokê te jî li te miqateb in. Ji kalkê xwe re qenc be, ji dê û bavê xwe re qenc be, sibe wê zarokê te û neviyê te jî li te qenc be. Heke tu zilamkî qenc be, pêwîstiyê bavê xwe ê dayika xwe temama bi cî bîne da ku wijdanê te rehet be û tu bi rehetî serê xwe deynî ser balgeha xwe Û rûpelek spî bi vî awayî tu di navbera xwe û Xuda de vedike. Lê belê wek ku te anî ziman, di destpêka gotina xwe de di pirsa yekemîn de te got ola Îslamê tiştek nemaye û naşî me nedaye. Lê belê ew mafê kesê temenmezin. Di civaka Îslamê de ola Îslamê çi maf, hiqûq ji war danîne? Seydayê me hiqûqê wî zilamê, wî însanê çi jin be, çi mêr be, semen mezin Pêxember aleyhi selatu weselam jî di gelek hedîsê xwe de qala wan kiriye, îhtîrama wan, teqdîra wan, tu li wan miqate be, tu wek me got tu îclala wan bike, tu gotina wan têxe serê xwe, tu tu carî wan îhmal neke. Însanê ki bavê xwe îhmal bike ew însaneya dibe yanî dibe masiyeta herî mezin aqil walîdeyn e. Yanî dibe însan daîme li dê û bavê xwe miqate be û lê kîjan însanê mezin heye di malê de birayê me re, xweha me re, metka me re, sîleterehm, xaltîka me re, evana giş sîleterehm in, evana giş Êgê semen mezin bê, dibê mere îhtîrama xas bid wan, mere daîmen wan bişeirîne, inu ne bi tenê ne, inu em bi wan re ne û çi tiştê gi di vê heyatê de heye inu em wan muşareke yê, yanî ne ev tişt ê min û ev tişt ê wan e, na, em giş yek in, di malbat giş yek e. Yanî nabe ez Xwe û birê xwe û bavê xwe û ê ji min mestir em bikin wek hevdu çênabe. Dibê her yek hiqûqê wî bigiheyê. Çi heqê însan Pêxember aleyhi selatu weselam hiqûq xwanê kiriyê, wacîbatê li ser me jî xwanê kiriyê. Yanî însanê gi heqê wî di vê heyatê de heye, wacîbat li ser wî hene. Ne bes heqê te yê inu tu bieyişê, ne wacîbat li ser te heye ku tu îhtîrama alemê bigirê, Tu exlaqê te xweş be, muamela te xweş bo xaseten bi însanê mezin re, bi însanê xwedîbawerî re, bi însanê xwedî taet û îbadet, ew însanê alim be, alim bû mezin be, qedrê wî mere gelkî bigire. Yanî Pêxember aleyhi selatu weselam xwe ta dibêje, Leyse minna êgê êgê qedrê ulemayê me nizane ew ulemayê Ge Xwedê Teala di riya wan re tê naskirin bi îbad. Ew ulemayê ge ji me re dibêjin Xwedê Teala di vê riyê re tê bigihêyê. Esma Allah el Husna ji me re difesirîne dibê ka tê çilo bikê Xwedê Teala, Xwedê Teala tê çawa taet û îbadeta wî bikê. Ne di riya ulemayê me re bê, tu carî em nas nakin Xwedê Teala. Dibê em nas bikin di riya mezina re, riya Xwedî tecariba re, Riya ulemayê me rê em Xwedê Teala nas dikin. Fe ê di riya wî rê em Xwedê Teala nas bikin û em îhtîramekê bidênê û em teqdîrekê bidênê û em lê miqate bên û em wî biqedirînin wek Xwedê Teala ji me xwestiyê û wek Pêxember aleyhi selatu weselam ji me xwestiyê. Heta Pêxember Xwedê Teala dibêjê, dibê wequl Rabbî irhamhuma kema rabbeyanî segîra. Ya Allah. Yanî duak yanî Wesfê wê nayê dan. Tefsîra wê yanî tu lê binere yanî wequl Rabbî irhemhuma Ya Rabbî tu rehmê li wan bike. Wek xuta gi ez biçûkanî ez xwedî kirim ez jî karibim rehmê li wan bikim, teqdîra wan bikim û heqê wan zanibim di vê heyatê de ge ez sibê wek te got Demîrê min mirtah be piştî çûna wan demîrê min mirtah be gi hinka qala dê û bav û hiqûqê dê û bav kir gi ez xwe pîs nekim ez zanibim min tiştek ji dê û bavê xwe kir min neh ji muhtacî tişkî bibin min gotina wan neşkenand min dilê wan neşkenand min wek şerîeta me wek dînê me yê îslamê min ew gihandin yanî astakê gi Ki ji min razî bin. Ki dilê wan li min vebe wek te ew qiseta te got, yanî çi qendî taet û îbadeta wî li pîş Pêxember aleyhî selatu weselam pênc ferdê xwe dikirin, welakin ji ca xwe re ne gelkî baş bû. Fe nikarîbû şehadet bidaya heta ca wî lê helal kiriyê. Yanî subhanallah ji bo çi em qedrê mezinê xwe nizanin? Yanî Tiştekî xerîb û ecîb e, heqîqetek, waqi'ek em berê xwe jê diguherin Seydayê me, yanî heqê dê û bav piştî heqê Xwedê Teala. Dibê îza kana Allahu huwel xaliqul heqîqî fe dê û bav xaliqê me ne êg em anîne wicûdê sebeba wicûda me yê dê û bavê. Sebeba wicûda min bê ez rabûm wî îhmal bikim û îhtîrama wî negirim. Tiştekî gilkî nebaş e û mujtemehekî xera dike. Malbat xera dibe. Gi malbat xera bû mujtemeh xera dibe. Gi mujtemeh xera bû ew mentiqe, ew dewlet, ew ew giş xera dibe. Lî inû asasê wê tê avakirin ser malbatê. Gi malbat ser dînê îslamê û ser şerîetê û ser hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam û ser Qur'ana pîrozî gi tiştek nemayî û ji me re beyan nekirî û qanê nekirî gi li ser bimeşê, ew usret, ew malbat wê rast derkeve, wê xwedîbawerî derkeve, ew malbat heta Xwedê Teala dibêje Inne rahmetullahî qerîbun mînel muhsinîn, ew însanê muhsin, ew însanê mu'min, ew însanê xwedîbawerî gi di vê heyatê de Ge tiştekî dikê, ge kedek wî heye, te'bek wî heye, di ber zarokê wî de, ber dê û bavê wî de, di ber ulemayê wî de, di ber însanê mezin de, welew ew însanaya bi hacet be, tu hacetek wî bimeşîne, yanî heta Pêxember aleyhi selatu weselam, yanî bi şekilekî am dibê men kane fî hacete exîhî kane Allahu fî hacetihî. Fema balek ge ew însanê ku tu haceta wî dimeşînê di rehm bê, di wî rehm yanî rehma sîleta rehmê di orta me de hebê, dê û bav bê, kalik bê, pisman bê, ab bê, xal bê, ê ku ji me re mestêr yanî welew însanekî zimî bê, ehlilkîtab bê, welew jinek ji hara me re bê, cîranê me re bê, qedrê cîrana çi qendî mezin e. Zilamekî Wek te got, emrê wî mezin bibe cîranê me re be û nikare karekî xwe bike, emelekî bike, tu çûyî alîkariya wî kiriyê, çi xwendî li cem Xwedê Teala, çi xwendî bi bi xêr e û çi xwendî Xwedê Teala wî însanî, yanî ew xitak dibê men kane fî hacete exîhi kane Allahu fî hacetihi, yanî tu di hacetê wî însanî bimeşînê Xwedê Teala haceta te bimeşînî. Ma kane el-abdu fî ewnî exî. Yanî ez çiqa ez dên û bala xwe didim bersivê te seydayê min, ez dinerim ku ola îslamê gelek guhdan daye kesê temin mezin. Çi jin be çi zilam be. Û tu dinerî jî quwetî jî li me kirine. Di riya Qur'ana pîroz de her wiha di riya quwetiya pêxember de. Gelo rola temin mezina di civakê de çi ye? Hetanî ku ola îslamê evqa guhdan li wan kiriye. Seydayê me ê semen mezin ew însanana xibreta wan di heyatê çêbûye û cehda xwe kirine û te'ba xwe kirine û di vê heyatê de di mesaîbar derbas bûne, di nesaxiyar derbas bûne, tecaribê heyatê ew însanaya bûye mexzûnek ji malûmata. Dibê em lê miqate bin û îslama me, dînê me ser direkizîne, ji bona civak bi rastî derkeve, ji bona baweriya însan bê ino ev Xwedê Teala em çêkirine li ser vê rûyê erdê, Ne gotî ji xwe tenê re bieyîş. Ne gotî ji xwe tenê re kar bik û li xwe tenê miqate be. Em çêbûne civakî û xaseten civaka me kî xweş dike. Ew însanê ge emrê wî mezin tu derbasî civakekê dibe ge însanekî emrê wî mezin di civakê de yê edebek xas jê re heye, îhtîramek xas jê re heye, qedrekî xas jê re heye. Heta iştixaliya tu biştexilî tu dengê xwe lazim tu ser wî însanî ranekê. Lîno ew însanaya di tecariba derbas bûyê, ew însanaya di te'bêr derbas bûyê, tecaribê heyatê li cem wî pirr in. Ew însanaya bûyê wekê cewherekê. Ev cewheraya dibê em lê miqate bin, em qedrê wê zanibin, em wê deynin ciyê wê, em îhtîramekê jê re bigirin, lîno bûyê cewherak Em giş îstîfadê jê dikin xêr û şerê zane. Tiştê baş û qenc û nebaş hevdû derdixe. Ew însanaya di tecaribar derbas bûye. Fe xuta gi dînê me ser wan direkizîne û şerîeta me ba dike dibê ji dê û bavê xwe re, ji zilamê mezin re, ji însanê mezin re baş bin. Mana tu tiştek heye di vir de hukmak jî heye Xwedê Teala Ino dibêje ji wan re baş be lî ino xelasbûna civakê ne bi wan bi xelas nabe. Îhtîrama civakê, qedrê civakê, ew malûmatê civakê de di nere însanek heye emrê wî mezin e welew ilmî wî tune. Dinere bi hezarê meşakila, bi hezarê sulha ew însanê mezin wan meşakila, wan sulha hil dike, ulema nikarin hil bikin. Yanî civaka me civaka îslamî ye, civaka dînî ye, civaka em ji ummeta Pêxember aleyhî selatu weselam in. Em ummeta ku Pêxember aleyhî selatu weselam Xwedê Teala jê re gotiye kuntum xeyru ummetin. Xeyra ummetê çi ye? Xeyra ummetê wek me got ev hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam rehma tu li biçûka bike, îhtîrama tu însanê mezin bigire, tu qedrê ulemayê xwe zanibê, tu sîlet rehma xwe biwesilînê, tu ji van însanan re baş bê, bi keramet bê, bi îhtîram bê û Xwedê Teala me gişa înşaellah bike ne ji ne ji aqîna me bike ewanê dê û bavê me ji me razî, ji bona Xwedê Teala ji me razî bê. Gotina te yî dawî weke şîretkê, weke quwêtîkê ji xwe ana beşdar li me guhdar dikin. Dibe ê kesê beşdar temen mezin be, jin be zilam be, dibe qîz be xort be ciwan be. Li me temaşe dikin. Gotina xwe yî dawî bi rengê şîretekê tu çi ji temaşevanan re dibêje? Ez ba dikim xort û qîzê me yî êg anha nuh tên, êg emrê wan biçûkî na, li dê û bavê xwe miqate bin. Dê û bav seneda me re ne. Dê û bav em xwedî kirin. Dê û bav wek me got heger Xwedê Teala Xaliqil Heqîqî ye ew sebeba wicûda me ne. Ge em ji wan ne razî bin, ge em li wan nemiqate bin û îhtîrama wan negirin û qedrê wan negirin û ge ji me ne razî bin, tu çi qin taet û îbadeta me hebe vala yê. Razîbûna Xwedê Teala di razîbûna dê û bav de ye. Îhtîrama Xwedê Teala ge me têxwe cennetê ne bi emelê me, welakin ê dê û bavê wî jê razî be. Ciyê wî yanî heta Pêxember aleyhe selatu weselam jê hez dike. Îslan însanê bisilman, însanê xwedî bawerî, însanê xwedî dîn û îman, welew ji çi dînî be. Tu nere însanêk îhtîrama bavê xwe digire, Alem îhtîrama wî digirin. Xwedê Teala dêlik alem îhtîrama wî bigirin. Rast e, em gelekî spasiya te dikin Seydayê Hecî Elî Resûl, Serokê Encûmena Olî ya Serê Kaniyê. Te xeleka me zengîn kir bi va bersivên giranbuha û em gelekî spasiya te dikin. Belê em beşdar in hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Heta nîv xelekeke din û mijareke din û di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahî teala we berekatuhu.